Xwişk û birayên hêja û berketî, bi xezeleke dî ya Melayê Cizîrî ya bi navê Muxbeçeyên Meyfiroş dîsa ez li pêşberê we me. Serê pêşî ez ê xezelê bixwînim, paşê vegerim ser wateya wê, şîroveya wê, maneya wê. Muxbeçeyên meyfiroş her seherê tên sema, badexuran nûşînûş mane li dûrê cema. Hin gulê bû ember in, hin dişirîn esmer in, hin guherê dane in mislê Suheylê sema. Hin zerî ne pir sir in, ser bi per in, dêm dur in. Min ku di çerxê we dî sebr û qerarim nema. Sebr û qerarim ku bir can û ceger hûr dikir, zulmê we reng kê dikir, can dibir û dil teba. Can û dilê min ew e, hûrî weşê min ew e, padîşehê min ew e, ez li derê wê geda. Yarê ku dît em geda, dest bi destê me da, em bi semayê birîn, reqs û sema jî wema. Gote me durdane yî, em ji te û tûj me yî, lew bi heqîqet yek în, mesele bê şubhe ma. Dame bi destê surê, cama ji rengê durê, cezbe giha can û dil, pir şewişandin hema. Bade minûşî ji dest. Çûme ji xwe mame mest. Qetre bi behrê giha behr bi eynê xwe ma. Gûşî bi amê mede. Terka medamê mede. Ekseruhum fî xuma exlebuhum fî ema. Herf ji yek bûne fesl. Ger bi birî wan bi esl herf dibit yek xetek, xet ku nemo nuqte mo. Wehdetê mutleq melo, nûr e di qelbon celo, zûr di vê meselê ehlê dilan şibhe mo. Muxbeçeyên meyfiroş. Mûx serokê meyxaneyê ye. Beçe bi zimanê farisî mena zorok in. Ew zorokên ku di meyxanê de meyê didin meyxweran. Mûxbeçeyên meyfiroş ew zorokên meyxaneyê de yê meyfiroş yanî yê meyger her seherê tên sema, her sibehe Tên govendê. Badexweran nûşî nûş yan jî nûş nûş ew kesên badeyê vedixwine, meyê vedixwine, li ser hev vedixwin, mane li dûrê cema, mane li derdora wan zarokên sibehî kom bîne. Yanî saqî her seherê li ser aşiqan tecellî dikin û xwe nîşa wan dikin. Hin gulê bû ember in. Ew zarokên behsa hatî kirin hinek gul in wek gulê ne bêhna û bêhna emberê ye. Hin hin ji wan şirîn esmer in. Hin guherê dane in. Hin wek libên gewheran e, cewheran e. Mislê Suheylê sema wek stêra asîmanan. Suheyl Stêra qurixê ye yan jî stêra sibehê ye. Hin zerî ne pir sur in, hin ji wan zarokan zerî ne, rengzer in, pir sûr in, pûra we sûr e. Ser bi per in, dêm dûr in, Per bi serê wan ve heye, dêmê wan wek durê ne. Min ku çerxê we dît, dema min di çerxê de, di govendê de ev wiha dît, sebr û qerarim nema. Sebr û qerarim ku bir. Dema sebr û qerarê min birin, can û cegerê min hûr dikir. Zilmê weveng kê dikir, kê zilmek hûrê kiribî, çawa fêrbî, can dibir û dil teba. Canê min ruhê min şimisand û dilê min jî pê re bir. Can û dilê min ew e, hûrî weşê min ew e, padîşehê min ew e, ez li derê wê geda. Can û dilê min ew e. Hûrî weş, weş mano wek, yo wek hûrî yo. Hûrî weşê min ew e. Padîşehê min ew e, ez li ber derê wê gedo me. Gedo yanî parsek, kûle, belengor, rebenê li ber derî yon. Ez li ber derê wê gedo me. Yorê ku dît em gedo, dema yorê dît, dildarê dît ku em gedo ne, dest bi destê me do, destê xwe do destê me, em bi semoyê birîn, em birîn govendê de, reqs û semo jî we mo, yanî govend wek xwe mo, ji ber min ti kes jê veneqetiyo. Gote me durdoneyî, dildarê hûrê got me, got tu wek li bo durê yî. Em ji te û tu ji me yî. Lew bi heqîqet yekîn, heqîqet dixwaze ez û tu yekîn. Mesele bê şubhe ma, yanî di vê meseleyê de guman nîne. Dome bi destê surê. Dildorê bi destê xwe yê surê yanî yê cazîbiyetê dome. Çi dome? Coma ji rengê durê. Ew coma spî yo wek durê dome. Çawa dome? Cezbe gaha can û dil. Cezbe yanî dilê me û canê me ket cezbeyê. Pir şewişandin hemo. Em şewişandin, teşwîş kirîn hemo. Yanî bê sebeb. Bade minûşî ji dest. Min ji destê wê bade yanî mey vexwar. Çûme ji xwe mame mest. Çawa ew bade min vexwar ez ji ser xwe çûm yanî ez dilê min borî ser hişê xwe çûm. Qetre bi behrê giho ez qetre bîm ez dilûb bîm ew behr bî. Qetre yanî ez gihom behrê, behr bi eynê xwe mo, behr xwe wek xwe mo ne kêm bî ne zêde bî. Gûşî bi omê me de, terko medomê me de, ekseruhum fî xumo exlebuhum fî emo. Dildorê gû be gûşî, gûş forsî mano guh e. Guhê xwe nede xelkê, guhê xwe nede awamê, ew tebeqeya nexwendo yo jî fêm nake ji işq û evînê, ji meyê, bodeyê fêm nake, guhê xwe nede wo. Terko medomê, medom mano me ye, terko meyê neke. Ekseruhum fî xuma, ekserê wan însanên nexwendo yên awamê di xumayê de ne, şeva tarî de ne. Exlebuhum fî ema exlebê wo kûr in. Ey salikê işqê û dilxwazê rê û heqîqetê li min guhdarî bike. Ez ê şîretan li te bikim. Di xisûsa vexwarina meyê de esla li xelkê ewam û li nesîhetên wan guhdarî neke. Her û her li ser vexwarina meyê dewam bike. Herf ji yek bûne fasl. Herfên kaînatê ji hevdu veqetan. Ger bibirî wan bi esl, eger tu bixwazî dîsa bibî eslê wê dî, herf dibin yek xetek û xet ku nemo nuqte mo. Yanî herfên gerdûnê yên kaînatê serê pêşî yek bûn. Paşê ji hev veqetiyan, eger tu wan vegerî ser eslê wan, wê bibin xetek û wê xetê jî bibe ser eslê wê, dê ew jî bibe nuqte. Wehdetê mutleq melo, yo melo, botkê xwe seydo, bijî wehdetê mutleq, wehdetul wucûd, nûr e di qelbon celo. Wehdetul wucûd nûr e di qelbo de celo e. Zor di vê meselê ehlê dilan şubhe mo. Yanî gelekî ehlê heqîqetê, ehlê dilo di vê mesela wehdetul mutleqê de, wehdetul wucûdê de mone gumanê de. Bi vî awayî dîsa em guhayîn dawîya bernameya xwe. Bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê biecibînin û bibin aboneyê kanalê, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.